Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mijara me gelemşin na malbateye. Ligora rapora la kolina avahiya malbateya Türkiye'yi Kisedi 11.3 kesen zevuci gotine ku avgel caram dergistiyen xwara nekaş dikin. O jisedi 27.5 gotine ku avcar nekaş dikin. Jisedi dido o neve kesin zevuci ifade kirine ku ji dergistiyen xwe zora fiziki dîtine. İjarên nekaşên herî belavbûyî gelemşin ekonomîk ji sedî 36.7 ca û bavê yanî malbatên dergistiyan ji sedî 19.4 hellemandina zarokan ji sedî 14.8 duvan 20 salên dawî de ji hevberdana mikasî ji sedî 8.9 zêde bûne. Sebebên herî gelemperî yên ji hevberdan bi hemsal û bêalaka tevdîgerin ji sedî 32 nikarîna ekonomiya debara malê ji sedî 0.2 bêhermetiya dergistiyan li cem malbatên xwe ji sedî 24.3 li gora taliya vê îstatîstîkê wiloye. Lêniha xwestina rebê me ji malbata ev e ku herkes hevdû bextiyar bike û armanca xwedêtala ku bextewariya malbatê ji koma bextewariya kesanî ya di nav malbatê derkeve holê. Heger herkes kanûnên xwedêtala bi cî bîne pêşî xwe wê bextiyar dike û wê bextewariyê li dora xwe gerek belav bike. Berovaziya vê jî hene ger mirov bîbext be bîbextiya xwe li dora xwe belav dike û wê demê çavkaniya bextewariyê Xwedê ye. Tekiliyên bi Xwedê re. Beriya her tiştî hewceyê tekiliyên me bi Xwedê re di çarçovaya kanûnî ku Xwedê ferman kiriye bibe. Perdê ku malbatê pêk tînin serê malbatê me re alîkarî û hanuma malê ji nav ye û zarokên wan e. Her yekî ji wan heftê wan û wezîfeyê wan hene. Heftê wan bextewariya malbatê di sewiya herî bilind te jiyan bikin, lêbelê jiyanbûna wan e bê tekers her kesikên di nav malbatê de wazîfeya ku Xwedê sportiya wan gerek bikin. Dema ku em li vê rewşê dinêrin ger mijaran nekaşê dirêj bibe şer bin aha wê çavkaniya wê afetên nefsa me ye. Hêlberiyê rebê me di Sûreya Alî Imran ayeta 20 de wiha dibêje. Heger ew bi te re nekaş bikin dîsa mijar ne baş e ez o yên ku tabiyê min bûne me weşefa teslîmê weda kiriye. Ji ber vê yekê riya jêkirina nekaşê ji teslîmbûna Xwedê derbas dibe. Heger serokê malbatên li cem Xwedê wezîfeyê we bi cî bêne, fermanên Xwedê bêne cî û karin hedefhekirî neke, ger jina malê li cem Xwedê wezîfeyê we bi cî bêne, fermanên Xwedê bêne cî û qedeheyan neke, ger zarok terbiya İslamiya ku dê û bavê wan spartîne wan di jiyana xwe de ku bi cî bênin, herkes kare bextewariya malbatê di sewiya herî bilind te bi bextewarkirina kesîn li dora xwe jiyan bike. Serê malbatê bi bextewarkirina jin û zarokên xwe kare bextewariya malbatê jiyan bike. Jina malê bi bextewarkirina mer û zarokên xwe kare bextewariya sewiya herî bilind jiyan bike. Zarokan bi bextewarkirina dê û bavên xwe karin sewiya herî bilinda bextewariyê jiyan bikin. Ji ber wê yekim hûn dibînin ku kanûna Xwedê teala bextewar bike û wilo bextewar bibe. Heger ev kanûn di nav malbatê de têxin jiyana xwe têxin tatbîqatê wê demê ez hêvî dikim bextewariya malbatê di sewiya herî bilind kare jiyan bikin. Cihê çavkaniyan aşil güçlü dika di navbera van ferdên malbatê de afetên nefsî ne û şeytanî ku tesîrî li van afeta dike. Bela em firsendê nedin wê. Berewaziyê wê em tekiliyên xwe yên bi Xwedê re di sewiya herî bilind te bigirin. Bikirina bextewariyê em bibin bextewar. Xwedê ji we hemûyan razî be.